Gelê xwe jê re spasdar in ji bo piştgiriya wan. Bernameya televîzyona me Bajar û Bazar ku pêşkêşvaniya wê xebatkara televîzyona me Mujgan Ekîn dike têkildarî xebatên Şaredariya Peyasa Amedê û projeyên wê roja înê hat weşandin. Gel de kêfxweşîkî di derbarê xebatên me heye lê belê hinekî rexneyê wan jî hene. Pêşkêşvana televîzyona me Ekîn têkildarî xebatên şaredariyê pirsên xwe hevşaredarên Kayapınarê Mehmet Alî Aydin û Fatma Arşîmet kir. Hevşaredar Mehmet Alî Aydin têkildarî xebatên şaredariyê de agahî dan û bal kişand ser sîteyên ku li navçeya Peyasê tên çêkirin û anî ziman ku bi avakirina dîwarên di navbera sîteyan de têkiliya civakê ji hev tê qutkirin. Welatê Ewropa û Amerîka jî ev nîqaşek bilind e. Kesayetiya şexs wek di xwezaya civakê de têkiliya însana bi hevdû re esas e. Ev xwezayiya mirovahiyê ye. Lê îro ew xwezayî roj bi roj kêm bûye û însan mirovahî ji hev dûr dikevin. Bi rastî bandora sîstema polîtîkaya dewletbûnê li bajarê me jî hinek encam stendine. Aydin da zanîn ku ji bo rakirina dîwarên sîteyan wan proje pêşxistiye û destnîşan kir ku ew ê tevî şêniyên Kayapınarê bi riya îknakirinê vê projeyê bixin meriyetê û ji bo pêşxistina têkiliyên civakî ew ê dîwarê di navbera sîteyan de hatine lêkirin rakin. Em wek aydolojiya tevgera hereketa demokrasî û azadiyê dîsa wek partiya me nêrînê me di vî warî de cuda ne. Wek xweseriya demokratîk de naveroka wê wan jî dizanin esas girtina me jiyana komînalî û kolektîfî ye. Di vî warî de di pêşerojê de hinek xebatê me hene. Mesela em karin bi zelalî bêjin ku ev sîteyên ku her yek qasa du sê gunda hejmar însan tê de jiyan dikin, derdora wan de dîwara wek heps û zindana ji xwe re çêdikin bi rastî. Xwe ji xwezayê hevkî dûr dixin, ji civakê dorpêç dikin dora xwe. Di vî warî de wek bîrîma me îmarê, wek endezyarê me, mühendisê me di vî warî de xebata dikin. Em car car civîna pêk tînin û hinek biryarê me jî hene di pêşerojê de. Em ê bi awakî îknakirin, bi awakî bi gel re têkiliyê de wan qane bikin, wan dîwarê sîteya ji holê rakin.